Merheba ji te re. Merheba, ser çava, xêr hatine. Ser û çavê te ne şin gelek spas. Em dixwazin pêşî tu xwe bi me bidê naskirin. Ez Faîq Bîlmez im, ez ji Kifîfê me. Eşîra min a Bekira ye, qebîla me em Çelikî ne. Em ji mala Keko ne, em ji bav û kalê xwe de em di vî gundî de yaşa mîş dibin. Yaşa me me bi heywan bû, bi genim bû, bi ce bû, bi titûnê bû, bi pez bû, me çi bi çîlik dikir. Îdara me vî awayî me derbas dikir û dengbêjî em ji dengbêja hîn bûn. Dengbêjî kultureka baş e di kurmanca de, yalnız qîmeta wê tune. Yalnız qîmeta wê tune, yanî vêga. Mesela hûn ji çi aciz in, hûn ji çi bi gazin in? Bêqîmetdayîneke çawa heye mesela? Wele em ji vê bi gazin in ku mesela ti qîmeteka dengbêja tune, kesek bi dengbêja re yardim nake. Vêga însanekî ku mesela alvêrekê bike, dikanekê deyne, markêtekê bike ku tê de zirar bike. Wê dev jê bernede. Mesela ne ji bona xwe dibêjim yanî gere ez yanî umûmî dibêjim. Yanî gere li dengbêja xweyîtî derên. Yanî însanekî ji meslekek xwe feyde nevîne wê dev jê berde wê îstifa bike. Îca bi wî awayî gava nebe wê him bi him ev kultur xalî bibe. Ez dixwazim tiştekî bipirsim bibore. Tu wek karekî, wek meslekekî li dengbêjiyê dinêrê yan wek çandekê dibînê? Walla him meslek e him jî çanda kurda ye. Ez wisa lê dinihêrim yanî kultureka baş e. Îro dengbêjî vêga dibêjin Xwedê ji ji mala ji xwendina Quranê bikeve li ba dilê min dengbêjî ye. Yanî deng xwendina Quranê tiştekî ji ser destê her tiştî ye. Yalnız ev jî dengbêjî jî Mesela çawa ku hemî însan nizane Quranê bixwîne, meletiyê bike, hemî însan nikare dengbêjiyê jî bike. Xwedê wekîl be çend sal berê tê bîra me ku dengbêjek dihat gundekî, temamê wî gundî wê şevê li wê derê misafir bûn, diçûn şevhêrka wî. Yanî qedrê wî gundî temam wekê wî dengbêjî tune bû. Hema vêga Kes gudarî pê nake yanî. Ha ez dixwazim bipirsim îca tu tu li vî gundî tu şêniyekî vî gundî li vî gundî dijî û dengbêjekî dengbêjekî ku tê nasînî jî di derdorê de tu li gund şevbihêrkên dengbêjiyê li dar dixê yan na? Ê wele camêrê mîna we bên em li dar dixin. Gava îstek hebe em li dar dixin. Em bi tenê jî li mala xwe jî em bi tenê divên jin û zarokê xwe re. Yalnız ku camêr werin îstek bikin em divên. Gundî mundî nayê naxwazin li te nabin bela. Ara sirra tên çawa? Belê wele tên hinek jê mesela kêfa wan jê re tên ji gundê der û dor jî tên. Ê baş e xalo ka îro tê ji me re kîjan kilamê kîjan stranê bibêjî? Wele ez ê ji we re kilama Xelîlê Misto a girtiyê Bekira bibêjim. Ku 18 mêrê Bekira girtin birin li Xarpêtê xeniqandin. Ez miro digo Xelîlo law min goş baxayê Wîlo law heta baxa bû Xwedê zane bejna Xelîlê Misto bavê Nasir Ziravê bû. Ê fenayê sêvekî ji sêvê li serê gulî û zendayê bû. Ê wîlo lal serê şaxa bû. Xwedê zane siva sewqa gifîfê zê digeriyam li nava girgir û maqûlê Bekira hemî bi şewqine min dî Xelîlê Misto bavê Nasir ê gelo di nav dayê bû. Ê wîlo la bi papaxeyî bû. Min ê berê xwe dabû bajara Xarpêtê li ber dara îdamê zê li ber bejn û bala Xelîlê xwe fetilî Ê min got Xelîlo lal bextê te me tu bilindî bû Ê wîlo law hevkî xwe daxebû. Zeyno digo Ehmedo law bira li min a dabû Êra sira sivê mîna bayê bû Wî dev newalayî bû Gelo bira lê nexista li bajara Diyarbekir Êral derê dikanê tirzî bû. van beqalayî û Ez ê serê vê sê rabim xwe bavîm da û pêşê elo barûd begê zabitê li ber pira mala badê ez ê bivêjim. El bextê te û Xwedê ketime tu ji bavê Şikrîm û ji bavê Silêman ji bavê Nasir yekî berdîm û êra ji bona xatirê Xwedê ji bo sermiyantiyayê û Wî lo law her çar mala bû. Zemiro digo gelo bejna Xelîlê min guli gulayê Wî di xerbedayî Wele min dî vê gulê ji xwe re şaxûyî Wî pence berdabû Xwedê zane sê şade şûdê Xelîlê Mistobavê Nasir li dinyayê gelek hin roja xarbênta şewitî li bin dara îdamê li qarişê hakim û sawicî midî emûmî gelo la te rabû sê neqlayê Wî lo la te nav di xwe dabû. Saet xweş.